Êvara we bi xêr û xweşî be guhdar û temaşevanên Radyo Bûyerê FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo. Bi awayekî zindî hûn li me guhdar dikin û li me temaşe dikin li ser weşana Êzgeha Bûyer Erebî weşana me li ser rûpelê yê ji xwe. Xeleka nuh ji bernameya ji xwe ez bawer mînom giyan roja deha sibe jî me têkevin dehê yanî piştî dehê din yanî sê til tê din roja yazdayî bi izna Xwedê. Silavê me ji we re hene hûn li ku bin û çawa yû li me guhdar dikin hêviya Xwedê ku heyva Remezanê li ser we tev da bi xêr û xweşî derbas bibe. Bernameya Çirûskên Rojiyê digel Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman Îmam û Xetîbê Mizgefta Farûq Li bajarê Qamişlo rojane me mijareke em hilbijêrin û îro jî ji xwe mijara me li ser duayê gelo însan çawa bangewaziya xwe ji Xwedê dike di heyva Remezanê de taybetmendiya wê, girîngiya wê, saya wê û gelek şert û mercên wê gelek tişt hene. Em ê li ser biaxivin destpêkê me bi xêratina Seyda bikin. Êvar baş. Serçava xêr û selamet. Mom jî bi xêr û xweşî hatin temaşevan û guhdar heger pirsên we jî hebin 429 101 numra telefona erdê ye. Li riya WhatsApp re hûn dikarin nameyekê ji me re rê bikin heger pirsên we jî hebin 0 93 82 80 81 4 wek me got jî bûyer erebî Rûpela îzgehê yê weşana zindî li wir diyar dibe. Çi pirsên we hebin kesên li dervî welat ji me re rê bikin em ê dema dawî de ji xelekê ji bo bersivdana pirsên we. Giringiya duayê gelekî heye yanî ji xwe dua ew kesek însanê ku berê xwe dide Xwedayê xwe û diriya wê daxwaziya hanê û bangewaziyê tiştê ku dixwaze yanî ji xwedayê xwe dixwaze. Wekû mefhûmê wê, wekû pênasîna wê, wekû naskirinekê em li ser nas bikin gelo maneya an jî wateya duayê mefhûmê wê çi ye? Seyda wê ji me re şîrove bike. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Xwe Teala rojiya we tev de qebûl bike inşallah Teala. Ev dehkê ewil çûn weke di eser de hatiye eweluhu rahme ve awsatuhu mexfira ve axiruhu itqun minen nar. Ev dehkê rehmê bûn. Û inşallah Remezan tev de ser me we tev de rehme bê û mexfira guneha bê. û azayî ji agirê cehnemê bê inşallah teala. Îro yanî mewdûa gelek giring û muhim cem me heye mewdûê dua. Taban dua muhim e ji ber ku Xwedê em mutalebe kirine ji me xwestiye yanî. İnsan çi insanê heyî yanî muhtacî dua ye. Yanî heta insanê ne behwermend be jî Însanê îmana wî heta bi Xwedê jî newê dikeve lihazat nade û kêlîk nade ino mihtac e ku bakê quwetekî. Heta ku ku ji binî meselê diyanetê û eqîdê û tewhîdê û wicûda Xwedê heta jêr nehat wê gotin jî wê bi xwe bihsihê. Ino di kêlîkê tengayiyê de di bakê quwetekê welakin ew çi quwet e ew bi xwe nizanê. Ji ber ku jê jêr nehatiye gotin. Bil fitra ye. Ebeden bil fitra weke te gotî yanî Xwedê Teala ew fitra li cem însan çêkiriye di bakê quwetekî. Heta dibêjin weke dibê wilo ev ev çîroka hanê teban waqiî ye dibê eşher cerrah di Ferensa de. Mulhid e îmana wî ne Diyanata nayê, bi wicûda Xwedê nayê. Ev taban mulhid in û li cem kewn tebîa ye û weke dibê xaliq ji kewn re nîne. Fe dibê keçike wî hebû, keçike wî tenê hebû. Subhanallah Xwedê Teala îbtîla kir ew keçik nexweşîk pîs pêr çêbû. Fe ew ê yanî cerrah uyûn e taban. Me got eşher tabîb cerrah uyûn ê çava ye. Elmuhim keçika wî ne îxtîsasî wî ne ye. Belê. Îxtîsasek dî ye. Dibêje dibê wextê ku yanî berê ket emeliyatê de diktora got ku ev haleta hanê emel gelek zeîf e yanî. Fe yanî êwe hûn ji me re diweqeyên ser mesûliya xwe ême yanî em emel xemsê bilmiyê jî nadin. Û taban keça diktorkî marûf e wê guh bidinê de welakin wat wê dikin soret de ino ev wed'ê hanê bê emel e. Dibê rabû jî çû xwe kir xorfekî de, xorfek di misteşfê de. Dibêje wek ê gotî dua ew salat el melahîde, salat el mulhidîn kir. Salat el mulhidîn çi ye? Taban behoriyayî bi Xwedê nayê. Û xaliqkî nas nake berê xwe bidiyê de jê bixwaze weke însanê mu'min meselen. Rabû li mêj kir, mêja wî na çi bû? Got, Got Allahumma ku tu mewcûd bê. Ya Xuda heger ku tu hebê. Ha? Heger ku tu hebê û ev keçika min ji mir tu rehet bikê, ez îmanê bi te bênim û ez îbadetê ji te re bikim. Elmuhim û dibakê yanî welew mulhide jî Tamamen. İstinca de bin kat. Tamamen yani انه وقت بيت فلسفه دعاء ده يعني انه انسان حر محتاج قوتك هي جبر انسان بطبيعته خو ضعيفه چقا بيجي از قوينم از دولمندم از مظنم از رئيسم از ملكم از چبي الا هر وê heta warid bûye ser ser Fir'ewn bi xwe, digote dişkere digote qewmê xwe digot ena rabbukum el-a'la fe'budun ne. Yanî digote miletê xwe digot ez Xwedayê we me haşa. Digot wextê ku Xwedê Teala yusallit aleyhim yanî ezab û ev el-qummel we'd-dafadi' we'd-dem yanî ev xedeb Xwedê Teala li wan dikir. Digot qebok wî hebû diketiyê de digot wellahî ya Reb Ez zanim ez derwa dikim û tu jî zanî ez derwa dikim. Ya Reb tu vê carê tu vê belayê vê xezebê ser me rake yanî ez ê îmanê bi te bînim. Fe subhanallah Xwedê Teala ser di rakir û lo yanî îbtîla ji wer dirust ji wer dişiyandin. Fe mesela textorê me dibê di xurfa xwe de ye elmuhim emelî kirin emeliya keçikê necihî. M'a enno yanî emel tune bû yanî emel gelek zeîf bû. Dibê piştre rabû wî diktorê ê mulhid, eşher tabîb cerrah di Ferensa de, marûf e yanî navê wî ne ê bixwazê. Rabû piştî vê meselê re, hingî dilê wî bi keçika wî vebû, rabû piştî vê meselê bi dest dîraset li edyan kir. Ji îlhada xwe vegera. Elmuhim wilo muqarenet edyan çêkir heta giha heqîqeta weke dibê eqîda rast îlana îslama xwe kir bû misilman û piştre çû Efrîqya û bû daîyek yanî dibê bi hezara serdestî bûn misilman yanî. Fe yanî mero nizanê ino di ku dê de xwedê yanî ê şair dibê dibê etesxeru bid-duaî we tezderîhî Fikra te de dua tişkî hindik e. Wa ma tedrî bîma sana'a dua'u sîhamul leylî la tuxtî welakin leha emedun we lil emedî inqida'u. Sîhamul leyl ew duayê bi şevê ne yê ku bin şevê de tu rabê û xelk tev de razayê û tu ji Xwedê dixwazê yanî. Yanî dibêje min el mufaraqat mamosta min el mufaraqat el ecîbe yanî. Ana insanek werê deriyê te deriyê te bixê carekî belkî tu bidiyê de cara doa belkî tu cara siya tê aciz bibê. Erê û belkî tu nema bidê û belkî tu ne belkî tu nema bidê belkî tu bera wî jî bidê ha. Însan aciz dibe wextê ku yek jê bixwazê. Bes Xwedê Teala aciz dibe wextê ku tu jê nexwazê. Dibêje dibê Allahu yexdabu iz in terekte sualehu. Ku tu jê nexwazê Xwedê dixeyidê. Ve benî Ademe hîne yus'elu yexdibu yexdibu. Fe subhanallah yanî şettan. Şettan. Fe çi însanekî ku hacetek wî hebê ma'al esef em hingî em bûne maddî em bi esbabê maddî dibin. Tiştê esbabê madî em pê dibin. Welakin sebebê sebebê ê ku Rabbil madde te gotî esbab hemû wî xuliqandine em li deriyê naxin. مع انه يا اول يعني انا حاجتك تلجم مسؤول فلان مسؤول لك معين هي يعني ها ام بيجم مثلا محافظ او تناچه جم مدير كهرباء ومدير مياه ومدير مباشرة تچه جمينا وخاصة وقت دري فكري به مراجعين طبعا او اشتر بيك بينه فلله المثل الاعلى طبعا وقتك وحاجتات الجم خدي بي تي خدي بخازي و على طول انسان محتاج خديه. Belê rast e. Ji xwe seyda gelek yanî. Ayetên pîroz di Qur'ana pîroz de hatine gotin û hem jî tiştin di hînî em dixwazin û niwa ji me re bêjin ha weke navnîşan û edileyên ku li ser vê tekez dikin yanî vî vê mijara me îro lo tekîd dikin û dua Xwedê Teala ji we dixwaze hûn dua bikin. Tamam. Yani insan wek me gotî ala tûl dikeve tengayiyê de ew bi hacet e. Yani tu nizanî yani ev enfasê me ro ku diçin û tên bi Xwedê ye. Herekatê te hemû bi Xwedê ne. Fe daimen yani wextê insan ket tengayiyê de bera daimen yani emelek wî sîqetek wî bi Rebbil Alemîn hebe, bi Xwedayî hebe. Fe Xwedê Teala dibêje wela teyesu min rewhillah innehu la yeyesu min rewhillah illa el-qewmul kafirun. Ew ê kufar, ew ê ku behweriya we nîne, ew sîqeta we bi Xwedê nîne. Ji ber wilo halatê întîhar yanî li xerb gelekî pir in yanî zehf e. Çima nê sîqeta we bi Xwedê nîne. Yanî însan ana li cem me yek teng dibe. Yanî Pêxember aleyhî selatû weselam em elimandine gotiye yanî la hewle we la quwete illa billahil aliyil azîm. Wextê ku tu aciz dibe wilo bêhna te teng dibe La hewle we la quwete illa billahil azîm. Dibê sed faîda wê heye. Bes ku te got la hewle we la quwete illa billah sed faîda wê heye. Eqelluha inu hemmê te dirabê. Eqel fewaidê la hewle we la quwete illa billahil azîm. Feyek ku bêhnayî teng bû, aciz bû, bes bêje la hewle we la quwete illa billahil aliyil azîm. Fe Xwedê Teala taban gelek ayeta de gotiye ve qale ve qale rabbukum ud'uni estecib lekum. Pêxember aleyhî salatu weselam yanî Xwedê Teala di ayeta Quranê de ser zimanê pêxember we qale rabbukum. Îden wextê ku Xwedê gotiye xelas. Îden şek namînê. Id'ûnî estecib lekum. Fe em jî em ê dua bikin wek ku ji me xwestî û emela me pêr heye weke ku we'd dayî me. Însanê behwermend bê. Xwedê Teala dibê Id'u rabbakum tedarruan ve xifyeten innehu la yuhibbul mu'tedîn. Yanî bi dizî ve bi weke dibê bi tedarru, bi xuşû, bi tezellul. Tamam wextê ana te herê ber destê ber deriyê mesûlekî tê destê xwe jêr vekê. Fema baluka tu li ber Rabbil Alemîn tu vekê. Fe tê jêre xudû'ê kê yanî te xwe jêre kêm bikê. Ve îzâ se'eleke îbâdî annî taliya ayetê rojiyê ji xwe yanî girêdana Remezan û dua gelek peve tê girêdan. Ev ayetê hanê ve îzâ se'eleke îbâdî annî fe innî qerîb ucîbû da'wete dâî îzâ de'an. Ev na ayetê talî ê rojiyê ev taliya ayetê rojiyê hatiye yanî. Fe îzen Xwedê dibêje ve îzâ se'eleke îbâdî annî ev çima ev ayet peya bû? Sahaba ê Pêxember aleyhî selatu weselam hatin got ya Resûlullah Allahu qarîbun fenunacîh em beîdun fenunadîh. Wextê munadat ji tibakê yekî dûr ema munacat yanî wilo Hêdî hêdî neqebîna xwe û yekî de yanî tu dişexilî. Fe ev pirs ji pêxember kirin aleyhî selatu weselam. Pêxember aleyhî selatu weselam Xwedê Teala ev ayet ser paya kir, Ve îzâ se'eleke îbâdî ennî Fe innî qarîb ucîbu da'wete da'i îzâ da'an felyestecîbû lî welyu'minû bî le'allehum yerşudûn. Huwe eqrebu îleykum min heblil werîd. Fe nêzîk e yanî. Xwedê Teala yanî dibê heger ku ne ji duayê we bana yanî çi yanî Qul ma ya'be'u bikum rabbî lewla du'aukum. Yanî heger ne ji dua bana yanî wel'iyazû billah Xwedê Teala wê em birba helakê yanî. Ji ehadîs jî ê ser Pêxember aleyhî selatû weselam taban gelek ehadîs yanî ekser min en tuhsa gotiye edduau huwel îbade. Yanî îbadet heme hesiran dua de. Û ew di rîwayetkê de dua û muxul îbade yanî mêjiyê hemê tiştî heye mêjiyê îbadetê dua e. Û hedîskê de gotî efdalul îbadatî eddua. Efdalul îbadatî eddua. Çima efdalul îbadat? Ji ber ku te îtîraf dikê ew ti îmanê ti bi wûcûda Xwedê tênê. Û ya di dua Ti iqrar dikê bi tewhîdillah ezze we cel. Yanî ti naçê li deriyê keskî dî natê, ti dibakê wî na wextê ku dua xalis be yanî. Fe leyse şey'un ekremu alallahi teala mineddua. Yanî Xwedê gelkî hij dua dikê yanî. Xwedê gelkî dixwaze ku ti bakiyê de. Ji ber wilo yedahu mebsûtatan. Bel yedahu mebsûtatan. Di her destê wî vekirî ne yanî. Sifatî kerîm. Belê. Sifatî kerîm in, rehîm e, xefûr e. Yanî men futihe lehu minkum babu duai futihet lehu ebwabu rahme. Ma'el-esef gelek ji me, gelek mirov yanî ev derî Xwedê Teala ji wan re vekiriye. Ew li vî derî naxin. Taban Xwedê em şanî me kiriye. Welakin es-seîd ê ku bi Xwedê re bê yanî. Gelek hene yanî rojê sax çend deqîqa li ber destê Xwedê disekinin û ji Xwedê dixwazin, dua dikin. Ew di sibû'ê de çiqas çend deqaqê te hene, çend çi lehazatê te hene bi Xwedê re. Xwedê Teala di hedîseke qudsî de dibêje, taban hedîsa qudsî ew mane ji cem Xwedê, lafz ji cem Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje qala Allahu Teala. Dua yanî hedîsekî gelkî xweş e. Dibê Ibne Adem, yebne Adem, lew inneke ma da'ewtenî we recewtenî gafertu leke ala ma kane minke we la ubalî. Ibne Adem, inneke ma da'ewtenî we recewtenî, mazal tu dua ji Xwedê dikî û reca te bi Xwedê re ye, Xwedê Teala dibê gafertu leke ala ma kane minke ew fîke we la ubalî. Yanî wextê pêxember gotiye aleyhî selat weselam dibê lew ijtema'a ewwelekum we axirakum we insakum we cinnekum we talebe kullu wahidin minkum mes'eletehu thumma a'tahu Allah. Yanî ewwelê we ji Adem heta axirê beşeriyetê, ji insê we û cinê we hemû îctîma bibin û hemû tiştê ku dixwazin ji Xwedê xwestin, tiştê ku ew nefsa we dixwazê û Xwedê da wana dibê ma nequsa zalike fî mulkillahî şey'en illa kema tad'u el-mexîta fil-behrî thumma tuxricuh. Wek derziyê. Yanî tu bixê behrê de û tu derxê. Çi ji behrê kêm kir? Tiştek ji mulkê Xwedê kêm nakî. Yanî Xwedê merd e û li cemê zehf e. Fe ji bo çi em derî wî nadin? Ji bo çi yanî em muqesser in pê re? Fe inneke ma yebne Adem lew beleqet zunubuke anane sema bigihê ezmana gunhê te thumma istaghfarteni ghafartu leke ala ma kana minke wela ubalî. Gunehê te ku bigihin ezmana. Xwedê Teala wê ji te re efû bike mezar. Yebne Adem inneke lew eteyteni bi qirabil ardî xetaya le eteytuke bi qirabiha mexfireten. Thumme leqîtenî la tuşrik bî şey'en le eteytuke bi qirabiha mexfireten. Bes innu îşrak tê de nebê. Ji ber Xwedê gotiye Innallaha Yexfiru la yexfiru la innallaha la yexfiru limen yuşrik ve yexfiru ma dûne zalike limen yeşa. Ê ku îşrakê bi Xwedê bike, Xwedê Teala jêr efû nake, ji ber ku ew ne yanî ji behweriyê derket. Û dûne şirk çi be wê Xwedê Teala wê qebûl bike. Seyda di nav axaftinê we de jî niha me behsa duayê kir. Gelo niha hinek dibêjin wê yekî guhdar bêje ma gelo mirov di çi wextî dikaribe duayê bike ji Xwedê çi wextên baş hene? Yanî wê ew dua bi cî bên meselen. Yanî ser vê na dixwazim ji me re biaxivim. Ayeta Qur'anê Inna Allah la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yasha. İzen dua la yani her wextin hene Xwedê Teala hij wa wexta dike yani eno dua tê de çêbibe. Yek ji wana الثلث الأخير من الليل. Yani انه وقت خلق انا الليل واطراف النهار اما الثلث الاخير بريا فجري او وقت السحر ام جيرد بيجن يعني ساعتك بري فجري او دسعت بريا فجري يعني الثلث الاخير من الليل. فأبناء دعاء طبعا حديث وارد انه ان الله ينزل في الهزيع الاخير من الليل في الهزيع الاخير من الليل الى سماء الدنيا فينادي دباكي ألا هل من مستغفر فأغفر له ألا هل من مبتلى فأعافيه ألا هل من طالب حاجة فأعطيه ألا كذا ألا كذا حتى يطلع الفجر. Xwedê Teala dibakî yani ev wext wextekî yani Xwedê hicê dike çima nê ji ber ku insan timam di xefletê de ne razahî ne raketî ne illa ey ku haceta te li Xwedê hebe yani Xwedê Teala te îbtîla kiriye hacetek te ji Xwedê heye. Bixwaze. Ji ber wilo şeytan naxwaze. Ana wextê şeytan dixwaze divê Îmamê Ebû Henîfe wilo turfek divê Îmamê Ebû Henîfe divê careke yek hatiye cemê gotiye ya îmam kîsek perê xwe min hilandiya min kiriye di cihkî de qulekî de ez dikim û nakim nayê bîra min. Îmamê Ebû Henîfe got me vê eleqê min jê çi ye? Got çilo eleqê te jê nîne? Me çima dibêjine te li Îmam el Azim naxwe? Wala divê tu helekî ji min re bibînî. La hewle we la quwete illa billah. Îmamê Ebû Henîfe wê çi bike? Rabû gotiye te got here got bi şev rabe û du rik'et li mêj bike. Destmêj bigire û du rik'et li mêj bike û û piştre ji Xwedê bixwaze bi wê Xwedê Teala belkî yanî werêne bîra te yanî. Dibêje dibê bi şev rabûye heta bûye nîvê şevê rabûye destmêj girtiye û niyeta xwe li mêjê aniye ketiye ser mêjê de Bismillahirrahmanirrahim hê Fatiha xwe xelas nekiriye hate bîrê. Hate bîrê cihê zêrê wî ne. Roja dî hatiye cem Ebû Henîfe gotiye ya şukra wî bike. Got welleh min zanîbû wextê ku tu bikevê ser mêjê de min zanîbû ê şeytan ênê bîra te. Ji bo te ji bo te dûrî îbadetê bike, dûrî li mêjê bike yanî. فالثلث الأخير من الليل وقت أذاني وقت أذاني الله أكبر بانگدانا شريف أو وقت استجابية نقبينا أذاني أذان وإقامة ده إن بين الأذان والإقامة دعوة لا ترد الدعاء بين الأذان والإقامة لا ترد حديث پیغمبر عليه الصلاة والسلام دعاء وقت سجود ده Ev mewada el-qebûl wel-îstîcabe wextê sicûdê de. Çi manê sicûd? Ji ber ku hedîs dibêje dibe Eqrebu ma yekûnu fîhî el-ebdu îlâ rabbîhî we huwe sacid. Fet gelkî tu nêzîkî Xwedê ye. Îstiglal bike serê te di sicûdê de ye ku tu dua bikî. Tiştê tu dixwazî ji Xwedê bixwaze. Ya dî piştî ferzê li mêjî. Yanî ino hedîsa Pêxember aleyhîssalatu wesselam mana hedîsê ino dibê wextê ku yek ji we karek kir çû cem yekî şixulî piştî şixul wê çi bikê? Wê dawa ucra xwe bikê he heqê xwe heqê taba xwe. Fe dibê ku we li ferzek îbadetek ji Xwedê re kir jê bixwazin jî. Ino te îbadet ji Xwedê re qediman ceza ceza xwe bixwaze, ecrê xwe bixwaze ji Xwedê. Ya dî taban dua roja înê fîha saetun îza wafaqaha el-abd yanî yestecîbu Allahu leh. Saetek roja înê de heye. Kes nizane çi wextê. Kes nizane. Hinka gotina yanî neqebîna ezanê û enda suud el-îmam el-minber, hinka gotiye piştî esrê, hinka gotiye bi şevê, hinka gotiye El-muhim wext Muxtelef. Ji bo çi? Ji bo hirs ino Timî roja înê. Timî em mero ji Xwedê dua bike yanî. Dua yewm Erefe ew efdel efdel dua dua yewm Erefe hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam we efdelu ma qultuhu ene we nebiyûne min qeblî la îlahe illallah. Amîn. Xwedê Teala me bigihîne Erefê înşallah û me bike Dua yanî ê mustecab bê wextê bi zahril geyb. Ez hij mamosta Îma dikim birakî min e. Ez di xiyaba wî ne de ino kes cem nîne ez jê re ez dua bikim. Tamam. Ji ber ku dibêje çi ma min ebdin muslimin yed'u li axihi bi zahril geyb illa qala el melek we leke bi mithl. Ew dua hedîsa dî dibê Da'wetul mer'il muslimi li exihi bi zahril geyb mustecabe. Ev ne şik tê de nîne. Çima nê? Ji ber ku ekîde wextê ku tê di xiyaba wî de ana wextê zocê te de ya mamoste Xwedê te bo xwênê Xwedê yanî belkî ez dixwazim xwe pê şêrîn bikim xwe pê he ema wextê ku di xiyaba wî de mana tu sidq xalis ji Xwedê re ye yanî. عند رأسه ملك موكل كلما دعا لأخيه بخير قال الملك الموكل به آمين ولک بمثل. Xwedê Teala wextê ku tu ji birayê xwe re dixwazî dibê Xwedê yanî xîreta wî çêdibê. Ev ebdekî min e xêra ebdê min dixwazê. Wellahî ez ê bidime te wî her dike. Te Xwedê dibê didê wî na jî. Wemen ekremu min Allah. Seyda û di heyva Remezanê di çawa yî? Heyva Remezanê taban Kesê bi rojî meselen kesê Ekîd dua Remezan dua û Remezan piv gelek weke tu bê girêdanek heye eleqetek xurt heye yanî ji ber hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje dibê inne lillahî uteqa fî kulli yewmin we leyle. Di Remezanê de li kulli ebdin minhum da'wetun mustecabe. Uteqa çi Seyda? Uteqa ino ê ku aniha Pêxember aleyhi selatu weselam serê Remezanê hedîsek got dibê yanî ino wextê ku Remezan he dibê ekthîru fîha min xemsî xîsal yek ji wan e teselûnehu'l cenne we te'ûzûne bihî minen nar. Fe di wextê mero ji Xwedê dixwaze ino mero dûrî agirê cehnemê bike yanî ino uteqa we etiq dike ji agirê cehnemê we we nake ji ehlê cehnemê. Fe Allahümme ic'alna min uteqa'i şehrî Remezan ino bi fedla Remezanê tu me dûrî agir bike û tu me bike ji ehlê cennetê yanî ehlê Babur Reyyan. Ê ehlê cinnetê. Fe her roj û her şev di Remezanê de uteqa hene û ew dua wana mustecaba weke Xwedê gotî. Thelâthetun lâ turaddu da'wetuhum. Ew jî yek ji wan e es-saim, el-îmamul adil, îmamê, melikê, reîsê adil bê û dilê wî ser şe'bê wî bê û ji Xwedê bixwazî Xwedê Teala illa wê jê re pêk bênê. Ya diduwa es-saim hetta yuftir. Wextê hîne yuftir. Wextê inde el-iftar inne lis-saimi inde fitrî da'wetun la turad. Ve da'wetul mezlûm. Ittaqu da'wetel mezlûm Pêxember gotiye aleyhi selam. Fe innehu leyse beyneha ve beynallahi hicab. Ebeden xet mubaşir. Xet mubaşir. Hicab neqebîne yanî mezlûm û Xwedê de nîne. Dua el-iftar In wextê iftarê Allahümme inne li inni leke sumtu ve bike amentu ve leke eslemtu ve ala rizqike aftart zehebe zam ve btelletel uruq ve sebutel ecru inşaallah. Fe ev yanî ev ehadîs û ev me'thûratê hanê gelekî Remezan û dua peve tên girêdan. Dua Leyletel Qedr. Helbet. Allahümme inneke afuwun kerîmun tuhibbul afwe fa'fu annî. Ev diya me Aîşe got wextê ku bibe êvara Leyletul Qedr ez çi bêjim şeva Leyletul Qedr Pêxember aleyhi selam got vê duayê bêje Allahümme inneke afuwun kerîmun tuhibbul afwe fa'fu annî. Yanî ji ber wilo yanî Remezan hingî deriyê xêrê wa tê de pir in. Fe Xwedê Teala dixwaze ino însanê rojî bi rojî bê gelekî dua bike. Belê Seyda. Seyda fedlê duayê di heyva Remezanê de ji xwe hîn hîn mijara me ev jî wê pêv girêdayî bû yanî xêra wê û fedla wê na di heyva Remezanê de ji me li ser vê jî bibêjin. Em gihan şurût. Ji xwe me me ew jî behs kir. Îca Seyda di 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 çi de şert û mercê wê hene. Yani yek ji wan jî ji xwe dua şuret şurûtê dua. Berî ana ji anî ser ziman wextê ku insanê ku duayê bike jî wilo bi bi tewadu tezellul. Şert û mercên duayê gelo hene an jî bêhtir di heyva Remezanê de? Taban di Remezanê de û dervî Remezanê jî yanî şurût in û adab in adab in dua hene gerek yê ku meselen ji Xwedê bixwaze yanî Wextê tu herê ber deriyê yekî ebdekî ji ebdê Xwedê yanî tu dixwazê ino li şiklekî me yanî ino mîsalek biçûçik yanî ji min re qisetek wilo di Şam Şamê de çêbû got go camîkek li Şamê siyanê jêr çêdikirin fara dikirin ew camîk nû çêdikirin Dibe yek ji wa ê ku muşrif ser camiyê di lijna camiyê de dibe çûye deriyê mesûlekî mezin ew ekber tuccar el eqmîşe fî sûq el himêdî ye. Fe dibe çûye devê deriyê wî ne li deriyê wî daye sibih ke'nu hê wilo piçekî zû e yanî ê vê wilo bitir zû ji xew narabin. Fewxtê ku li deriyî daye ke ino aciz bûye. Aciz bûye ino çima ev kî ye li deriyê min dê hatiye vekiriye meyzaniye wa xityareke û lo rehka wî ne û fe dibê xêr e çi ye vê sibê te hatiye? Dibê ez hatime ji Xwedê re ji mala Xwedê re ez dixwazim ji mizgeftê re em ava dikin. Evê ha aciz bû yanî vê sibê te hatiye li deriyê min dixê û ji bo tu parsê dikê ji bo camiyê dibê tif kiriye destê wî ne. Destê wî vekiriye tif kiriye de. Azzekumullah. Dibê dibê rabûyî çi kir? Aciz nebû. Aciz nebû. Rabû raşt wê tifê. Firkandiye bira xwe ve aniye. Dibêje wilo bi lehca Şamî. Hey Elî wên li Allah. Ev ji min re ye, ber xem neke. Weke ne meselek şamî dibê meseha bî de'nî ha. Meseha bî de'no ha. Biraha xwe mesehand got ev ji bo min xem nake. Wên lillah. Fe dibê ew ê tacir dibê raeriya ji vî mewqifî yanî dibê ketiye ser kaboka de û bi kirasiyê girtiye gotiye ji bo Xwedê. Tiştê mesrûf li vê mizgeftê herê ez ê bidim bes tu li efû bike. Fe ev însanek bû. Wextê ku te te jêr te li derî wî da bi sidiq yanî Xwedê Teala ew ji te re sixuran. Fe çawa Xwedê Teala? Fe ji edabê dua ino ewelen el-îxlas ma Allah. Wextê ku te îltîca kir Xwedê bera ew îltîcaa te bi rastî bê, bi sidiq bê. Ana wek me got evê ê mulhid wextê bi sidiq ba kir Xwedê yanî niyeta wî ino bi rastî ku xwe ku xwe ku keçika wî şifa bibe ino Xwedê nas bike. Fe Xwedê dayê de çima bi sidiq xwest. Û we edem el îstîgathe ew el îstîane bi geyrillah ji ber ku îze isteante Pêxember selam got festeîn billah û el îstîgathe bi geyrillah Çê nabê tu bakê xeyrî Xwedê. Yanî hûn belkî mero bikevê mesen tu bê ya Xwedê û ya şêx filan kes. Çê nabê. Tu bêjê ya Xwedê û ya keda. Çê nabê. Illa sidiq ew îxlas bi Xwedê re. Ya di dua ino ê ku dua bikê ewel çî dûrî heramî bê. Tecennub el muharramat. Ino dibêjê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê dibê yequlu ehadukum de'ewtu Welem yusteceb lî. Enna yustecabu lehu we me'keluhu min heram we meşrebuhu min heram we keza we keza îlâ axirîhî. Wê çilo Xwedê jê re dua bike û hemû tiştê wî ji heram e. Ya dî wextê ku te xwest ne ku em bi zimanê xwe bixwazin û Bi dilê xwe nexwazin. Dilê me gafil bê yanî şarid bê. Divê hudûr el qelb hebê û gaflet nebê. Ya dî Inu behwerî li cem te hebe, inu heqen Xwedê Teala wê ji te re îstîcabe bikî. Divê ev şek tê de tune bê li cem te. Û zanibe inu Xwedê Teala wê ji te re îstîcabe bikê bi çi şeklî ma bê. Ya imma eşkalê îstîcabe dua. Ya imma wê mubaşereten ji te re pêk bênê. Ev yek. Ya imma ya di dua. Ya imma wê ji te re pêk bênê welakin wê piçkî biecilênê, piçkî wê biexirênê. Ya siya. Ya imma wê Xwedê Teala wê dua te li dinyayê bi ji te re pêk nayênê welakin wê ji te re xêr zexîra roja qiyametê li axretê ji dêla yanî hinek neîmê besît li dinyayê bîkûn tiştekî mestir gelekî li axretê da te. Wa imma Ji eşkalê îstîcaba dua ino Xwedê Teala te duak ji Xwedê kir xêrekî bidê te belkî belakî mezin dûrî te kir. Şerekî mezin li pêşiya te hebû te ji Xwedê dua tiştek xwest Xwedê Teala ew şerê mezin dûrî te xist. Ev jî ev çar eşkalê îstîcaba dua ne. Fe îzen yeqîn û îstîca ino bi yeqînî bi behwerî hebe ino îstîcaba labud wê çêbibe. Welakin ne bi durûre ino tiştê ku ez dixwazim ji Xwedê. Ala yeqîn bi însan. Ebeden yanî hinek hene yanî sîqeta we wilo bi Xwedê muzehzeh e. Yanî ne ne wilo yekî ji mir şiyand hat sual hat camiyê got xweha min dibêje dibê ez misilman im ez rojî digirim ez limêj dikim ez Quranê dixwînim ez zikrê Xwedê dikim û ez Xwedê duayê min îstîcabe nake. Ez dibînim cîrana min filankesê dûrî Xwedê ye û dûrî îbadeta ye û ez dibînim weke yanî Xwedê nimeta diyê de. Yanî ev ne ne wextê ku te ji Xwedê xwest xelas sîqeta te bi Xwedê hebe wê Xwedê wê bidê te yanî. Dibê bed'u dua wextê ku te dua kir ewel çî pesnê Xwedê bide. El-thena alallah, elhamdulillah. Tamam. Bi delîl ew hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam wextê dibêje dibê dibê melaîket wextê ku men qala Allahümme ya Rabbena lekel hemdu kema yenbagî li celalî wechhike ve li azîmî sultanike Allahümme innena la nuhsî fenaen aleyk ente kema ethneyte ala nefsik dibêje dibê dibê melaîket diettilin nizanin çilo deynin. Dibê dibê diçin cem Xwedê Teala dibê ya Reb inne ebden min ebdike qale meqaleten la nedrî keyfe nektubuha. Em nizanin çilo deynin. Dibê we mâzâ qâle ebdî? Dibê qâle qâle Allahümme ya Rabbena lekel hamd kema yenbagî li celâli wechhike we li azîmi sultanike. Dibêje îlâ âxiril hedîs Xwedê Teala dibêje we dibê uktubû kema qâle ebdî we seeczîhî bî nefsî. Ew kema qal. Ez ê vê ecrî bidimê de. Wextê ku te got elhemdulillah ew bû wek divê te xet vekir ji xwe neqebîna xwe Xwedê de. Ya di du es-selat alen nebî sallallahu aleyhi ve sellem ji ber ku bi selat alen nebî sallallahu aleyhi ve sellem Xwedê Teala dua îsticabet dike. Et-tewessul ilallah bi esmaillahil husna. Me got çênabe yanî tewessul tu bêjê bi filan kes û bi ji bo ema bi esmaillahil husna Te tewfîq xwest, te rehmek xwest, te tiştek hacetek ji Xwedê xwest, Ya Reb Allahümme inna neseluke bi esmaikel husna kulleha. Weke hedîse warid bûye yanî. Ya dî wek me gotî ino nebêje wela min dua kir û îstîcabe nebû. Wek niha me gotî. Divê istimrarî hebe di dua de. El-istimrar fi dua edem terkî ew el-inqita anhu huwel ilhah. Ji ber ku yanî yustecabu hedîsa Pêxember aleyhisselam dibe yustecabu li ehadikum ma lem ya'cel yequl da'ewtu felem yusteceb li. Yanî Xwedê wek me gotî illa wê jê re îstîcabe bike bi şiklekî ji eşkala welakin wextê ku got wela ez nema dua dikim û ez min xwest û Xwedê neda min hingî yestecîbu ma lem yanî şert îstîsna ino ma lem ya'cel divê îstîcalê neke. Xelas te ji Xwedê xwest û xelas wî umorê xwe bifewdêne ji Xwedê re. Xwe bispêre Xwedê Teala. Ya dî dua wextê ku yek dua kir ne dua meselen bi gunehkarî bê. Bi dua bil qatî'a ew tu dua meselen dê û bav nifir ser zarokê xwe bike meselen. Yanî ev duayê hanê Dua el-walideyn ala el-ewlad ew dua ala nefs ew ala el-axirîn bîla sebeb. Tu nifira li xelkê bike. Hedîs dibêje dibê la ted'u ala enfusîkum we la ted'u ala ewladîkum we la ted'u ala xedemîkum ê ku xizmeta we dikin we la ted'u ala emwalîkum la tuwafiqu min Allahi tebareke we teala sa'aten neyle fîha ata feyestecîbu lekum. Îden Xwedê Teala belkî ew bibe saet îstîcabe Xwedê Teala îstîcabe bike febitalî yanî te'dek te li xwe kir. Belê. Ji edabê dua jî ref'ul yedeyn sed hedîs hatiye ser ref'ul yedeyn fî dua û wextê yek dua kir yekser paqijiyê bê, bi taharet bê, bi destmêj bê. Yanî weke dibê heyeta te heyeta însanê ku tu bi haceta te ji Xwedê heye Te xwe wilo bike, xwe paqij bike, xwe tahir bike yanî. Belê. Gelek spas ji bo we Seyda ji ser van agahiyên xweş û mijara gelekî girîng e. Ji xwe me dergehê pirsan me vekiribû. Heger pirsên we jî hebin li cem me tiştekî diyar nîne Seyda. Heger li ser WhatsApp jî ji xwe tiştek li ser WhatsApp jî nîne em bi hêviya me ji Xwedê ku em bi xêr û xweşî û selametî bin. Em ê mijara me îro duayê ji xwe me bi duayekê jî li cem Seyda em ê bi dawî bikin bernama xwe. Hêviya me ji Xwedê ku hûn tev di bi xêr û xweşî bin. Ka bê Seyda çi ji me re dibêje em ê jî destê xwe vekin bi hev re ku hêviya ku duaya me bi cî were înşallah. İnşallah Teala. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve efdalus salati ve etemmu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. اللهم لا تدع لنا في هذه الساعة المباركة وفي هذا اليوم المبارك وفي هذا الشهر المبارك لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته وعافيته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا سجينا إلا فككت أسره ولا ضالا إلا هديته ولا ظالما إلا قصمته ولا مظلوما إلا نصرته ولا دعاء إلا استجبته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا اللهم تقبل منا صلواتنا وصيامنا وجميع طاعاتنا واجعلنا يا ربنا من عتقاء شهر رمضان المبارك اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الحاضرين والمستمعين والمشاهدين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.